Û mercan da û piştî destpêşxeriya Serok Barzanî ku aliyên çarçoveya hemahengiya Şîeyan duh şev li mala Heyder Ebadî civiyabûn, biryar bû di vê civînê de biryareke yek alîker biden ka bi hev re bibine opozîsyon yan jî bi hev re beşdarî hikûmetê bibin. Diyar e qirara wan nehate dayîn û yek alî nebû. Herî dawî biryar dane ku dîsa digel Sedr bicivin. Biryar e ku di çend rojên bê de Partiya Demokrata Kurdistanê çarçoveya hemahengiyê digel Şîeyên û aliyên Sunne mumkîn e bi hev re bicivin. Li ser heykelê dahatiyê hikûmetê biaxivin, hê jî diyar nîne ka hikûmet dê piranî be yan jî dê tewafuqî be. Ewa ku Muqteda Sadr tekeziyê li ser diket bi qelemê kesk û sor û şîn, hikûmeta piraniya niştîmanî la şerqiyen û la xerbiyen e. Lê di vê çarçoveyê de û civînên wan yên berdewam û negehiştin bi yek axiftin û yek qirarê, mumkîn e mirov çaverê pêşhatên ne zalal û nediyar jî biketin. Lewma ji Diktor Samî Rêkanî çavdêrê siyasî mamostayê zanîngehê ji Dihokê dipirsim. Diktor Samî gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bizan pêşbîniyên hewe çi ne? Yanî mumkin e ev civîna sê aliya partî û çarçoveya hemahengiyê digel Muqteda Sadr ser bigirîtin. Eger hat û ser girt li gorî hatiye plankirin mumkin e çi derencamek jê derbikevît? Destpêkê silav bo te û qenatê 24 û bînerê hêja. Her çend e ev aloziye em pê divê em bizanîn ku her çend e gelek bêjin tedexulatê derê û yê eqlîmî yê navdewletî û ev kêşê navxweyî eke bên bes hemî em şên di îtarekê de kom keyn ku vê carê ne wekî çi carê dîtirê ye pitir nakokiyeka navxweyî bes navxweyî jî nav şîa de ne. Ev nakokiya nav Şîa de ya kevn e ya gehetiye di astekê wesa de ku lêk nêzîkbûn ya bi zehmet keftî. Bi îtîbar jî muadila Iraqî hemî gava hindek îtar hene yê hatiye wek urfek hatiye çêkirin. Meselen Kurda Hisawa serokê komarê ye û ya Sunna ya bûye serokê perlemanî û ema mesela hikûmetê û serkêşiya wê jî destê Şîa de ne. Bes ya berî vê gava hemî gava tewafuqa da tata kirin, piştî hingî da pêngav hête havêtin ku kutle tata diyar kirin. Bes li 2018 û 2014 heman wexit da eke em bêjin 2010 jî yani newekê aloziyê kevte di vê meselê de tefsîrkirina destûrî de hindek alozî çêbûn. Bes eke em bêjin zivirîn çi aloziyê siyasî bin. Çi di xelatê derve bin, çi yê eqlîmî çi yê navdewletî, vê care dîtina min, dî ru'ya me ya ku em birêxine saha duwelê eqlîmî, vê carê pitir kêşeka daxilî ye û metirsiyê ji derve çêdikin ser waqi'ekî Iraqê eke hat û çû ev layene rêk nekevin. Çi vî şêwe û çin hikûmetekê çêkin tewafiqî, Eve êkîş niqata îhtîmale êmintir bîtin. Bes eke hat û çû hikûmeteka tewafiqî neçêbû îhtîmal e dê hikûmetek çêbîtin ya bi hêz nabît û dê muarazek û opozisyoneka geleka bi hêz dê hebîtin. Maneyê dê dubarekirina ku berî vê gavê ew heceta tîna derê ku hikûmet dengê şari'î dê ew layan şên çi mesela alozkirina layanê emnî çi ne rêvebirina di mueseseyê dewletê çimku dewla kîr ew cemaeta îtar û tensîq berî vê gavê di hikûmraniyetê ya destê wê bilind bû canibê emnî da û karekî gelekî mezin hebûye ev ev layane şên aloziyê mezin bo vê hikûmetê çêken ku ser nekevît an jî hiceteka dî careka dî Bi te girîngî feşelekî bîne ve hilbijartinê pêşwext bîne ve şer'î hazirî Diktor Samî ya li vê re min fam kirî ji axiftina te yanî eva ku çarçoveya hemahengiyê dike bîne û berdeya wan digel Muqteda Sadr tenê ji bo yê armancê ye ku bibine opozisyoneke niştîmanî û hikûmeta ku Muqteda Sadr pêk tîne digel hevbeşên xwe biroxînin. Nexê, ewa ev rike eke berexidinê canibê Sadrê gelek rêjeka geleka berfireh înay û ew ê dîtirê hemiyê bûne bûne êk kutle heta şên çine twî asî de astê yê Sadriya. Bes ev rike du nerazî bûne tey. Ev layene yê emeliya siyasî ya berî vê gavê ye destê tu çûye çemkê yê biryara Iraqî de Yê di aborî de, yê di emnî de û mesela gendeliyê û gelek tiştê dî heman wexit de dijatiyeka kevn ya hey taybet mabeyna Sadrî û Malikî ku Malikî di 2006 ê heftê de li Ceyş el Mehdî wextê lê dayî û Sadrî revî û piştî hînga jî piştî hîngî 2010 ê û çardê û heştdê jî pîlan Gel cemaeta diye Heşdê ew hatiye çêkirin ku piştî DAIŞ'ê. Ku ev ev layene jî grûpekê dî jî Sadrî ve bibûn heman palpiştiya Malikî bûye wekî Cemaeta Esaîb Ehlil Heq ku Xez'elî ye heman wextê de Nûceba û Hizbullah ev ev layene jî Heşdê de gelek hêz in û bûne welaî bes ew esasen munşeq bûne ji Sadriya. Ev hemî dijatiya Sadriya kiriye ku we neke we nekiriye. Sadrî bigihîte wê xewna xwe. Xewna Sadriya esasî ew e neyê muşkile gel Şîe ne gel Îranê heye. Pitir ewî divêt ew bite serkêşekê dî a jî Hesen Nasrullahekê dî ye Iraqî wekî Hesen Nasrullahekî Libnanî. Ev e derfeteke bo Sadrî ew rike întîqamê ji we biketin. Û heman wextê de muşkila serekî jî piştî danûstandinê gelekê dirêj û tedexulatê Îranî. Bi van aloziyan Iraq Hesen Nasrullahekî Iraqî qebûl dike yan jî yan ew hêzên çekdarên tu jê behs dikey bi dehan hêzan e bi taybetî piştî kuştina Qasim Suleymanî Ebû Mehdî Muhendîs ava bûne çekên giran di destê wan de ne. Dê ev e qebûl biketin yanî ev xewna Muqteda Sadr ser bigirîtin? Yanî ev e ev e xewnê wan e. Ya dîtirê çi muşkîle nîne ev rûke tewerê Iraqê şêwazê hikimraniyetê Şîe ne bes eke tu bînî berî vê gavê Malikî xwedan bala destekê gelekê mezin bûye. Gorîn destûrî da û tefsîrkirina wê û mehkema îtîhadî li 2010 û 2014 û hejdê yanî bi hemî ketibûn bin destê wî. Ew şiya sinna li sahê derpêxît û Alozî mabeyna Bexda û Kurdistanê çêkirin li 2011 piştî însîhaba Emrîkî yanî şiya xwe bikite wek merciek. Heman wexit de ne mena merciê ew e îlla bizzat wekî Hesen Nasrullah bîtin. Bes ku ew bite nînerekî heqîqî yê tewerê meşrû'ê Îranî an yê şîegeriyê li ser astê vê menteqê hemiyê ku ew rike ser eqîdeka welaî bo wek em em bêjin Ew dibêjin ku Îmamê Masûm an jî îmametî rukneke ji erkanê îmanê karkirin bo serkeftina vê vî bernamecî li vê vê minteqê de gel leyenê dîtirê çi sunne bin çi ya alemî bîtin dijî we re bin ev erkekê dînî dibînin û wacibekê îmanî ye pê tiviye pê re bin. Ê baş e madem wiha ye ew çi propaginde ye ev e serê sê çar heyvaya diketin bêjît hikûmetek la şerqiyen û la xerbiyen û bê destêwerdanên derve û Hikûmeteke piraniya niştîmanî ev e çi ye? Eke tu eke tu birê xidê kîratiya vê ew e êkê ji wa ev e itabeke yanî ne ku hindî hindî ne şerqî ne xerbî ye ev axivne çi ji esas bûnî ne ye bes pitir rîsaleke bo Îranê micidbûna hewa ku hîn careka dî her wê cemaetê bîne ser hikimraniyetê û Heq û mafê min yê ku hîn hemî dibînin ev e çend cara wî wî rêjeka geleka mezin îna hîn her wa tînin yanî menayê rîsaleke bi Îranê hîn wa dikine ser ser kêşê şîa û û piştevaniya wa dikin û me pirawêz têxin. Ev e vê gavê menayê wek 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 îtabekê ye li Îranê û heman wexit de givaştineke jî Ku Sadrê bîne serkêşiyê. Çimku Sadrê bi xwe yê dibêjtin. Ev e çend ca hilbijartin hatine şehnî danûstandin hatine kirin. Yê dibêtê min çi muşkîle gel cemaetê nîne ke hemî cemaetê şîe bên bes Malikî nebîn. Menayê nuqta serekî ev rike ye tenazulata diketin ku Malikî hîç naçêbît hikûmetekî gel me çêketin. Hîn boçî destîr wî nakêşin çimku ew zanî munafisê wî serekî Malikî ye. Eke gel wî hate tilebê de nefsî mesela 2008 ya 2014 dê serê Sadriya înîten û dê mewqifê wan zeîf ketin. Ewî dibêtin evî vê carê zerbekî lê bitetin. Û dîtina min jî pitir ji hemiyê ku xwe heta vê gavê Qaanî hatî. Êkê ji wa hat ew zanîdin kêşe mabeyna Sadriya û mabeyna Şîa. Êkê zererê dê li Îranê ket çimku ne rêkeftinê tu wa çi hikûmeta bête çêkirin. Sadrî bî tu yê dê muareze bî dê dê Şîe zeîf bin menê tewerê Îranê jî dê li vê minteqê zeîf bît. Dê bi qutkayê ku dûve bin dê hikûmeteka faşil bît. Dê Îran beramberî mesûliyeta xwe duwelî jî ya dê ya berpirs bîtin ku wî feşel îna bi rêxistina Lê Diktor Samî di vê navberê de partî û yeketî jî Îranê çunku parçe bûne di nav parçebûna mala Şîeyan de. Yeketî ber bi çarçoveyê û partî xuya ye ku diyalog û guftûgoyên wê digel aliyên Sadr û aliyên Sune berdewam in. New'en ma rêkeftinek jî heye ji ber ku wan deng daye wa ew ê jî deng bidene va bi vî awayî yanî. Mirov dikare bêje hikûmeta piraniya niştîmanî ya Muqteda Sadr jê behs dike û bi awayek ji awayê rêkeftin li ser hatiye kirin di nav van her sê layena de. Yekêtiya Niştîmanî ya Kurdistanê li dervey vê hikûmetê dibîne, dibe ku digel çarçoveya hemahengiyê bibine opozîsyon, lê opozisyonekê çawa? Ev opozisyone dê rê bigire li pêşiya karên perleman û hikûmetê, dê bihêle ev hikûmete berdewam bît? Ya tabî ev êkê metirsiyan e. Me berî çendekê jî xwe di nivîsînê de jî îna bixwarê. Îhtîmalet gelekê mezin e. Heke vî şêweyî çêbû, îhtîmalet mezin e tey êketî gel opozisyona dî bine opozisyoneka mezin û zextekê mezin dêxine ser hikûmeta dahatî ya eke hete hate çêkirin ji vê teketula ku partî ye û sunne ne û sadrî dîtina min. Çimku desthilata ya kîr Ya destê Malikî da û cemaetêt Heşdê Emnî û canibêt eskerî wa eve geleka destêt wa da. Heman wexit da bo bo Îranê jî bi zehmet e neşê ne Sedrî ê jî diket gelek û cemaetê di jî yê serekî ne yê fi'lî bûne heta vê gavê di meşrû'ê Îranî yê minteqê de bûne û cemaetet welaî têne hesêbkirin. Yanî nakokî bi mabeyna va de nexweş be. Heman wexit çi çareka dînî ne. Ev layene we naken ev hikûmeta tê bi diristayî karê xwe bikin, dê opozisyoneka bi hêz çêkin û mesela derêxistina proje û rêvebirina hikûmraniyetê dîtina min dê gelek gelek zehmet êxist bo ev hikûmeta tê. Ber vê çendê dîtina min tewafiqî tenê da guncî gel waqiekî Iraqê dê hemî hewla dan ku şêwekê şêwa ku rêkeftinek hebît. Eva me bi temamrekî berî vê gavê hatina Qaanî Ku bo Hevlêrê û dîtina Serok Barzanî pêngaveke ku tedexula Serok Barzanî bêtin çimku bi îtîbar ew jî gel Cemaeta Sedrî û teketileka çêkirî ku ew bite destpêşxeriyê biketin ku nav mala Şîa nêzîkî ey biket çimku cizekê nerêkeftina partî û êke di jî ya bi girêdaye bi wê çendê ve ku înşîqaqa ketiye sefa Şîa ya bûye rêkek ku dabeş bin layenê Kurdî jî bo vî layê û bo vî layî. Û dîtina min ne tiştekî gelekî yê xirab bîtin. Heke vê gavê hikûmraniyetê partî gel desthilatê û êketî gel opozisyonê bin bes meslehetê giştî yê yê Herêma Kurdistanê yê Kurdî yanî li ber çav werbigînin û muttefiq bin ser vê îstratejiyê dîtina min çi muşkîne nabe bes berovajî. Lê tu yê diwan de dibînî ku ev opozisyone opozisyoneke niştîmanî bêt ne opozisyonek ji bo meslhetên xwe hedefa xwe ku hedefa wan diyar e rûxandina hikûmetê bîtin yanî bi kurtî. Yanî dîtina min ev dê ev heze hebin bes di heman wexit de ber zextê duwelî û yê eku bijin ne îradeka eqlîmî heye ne îradeka duwelî ye wê derfetî nade tê ku muareze bi wî şêweyî wî şêweyî biket. Îhtîmale dê zeîf bî dê rêgirtinê ken û dê dê ku ku feşilê bînît hikûmet. Bes ku bikite astekê wasa de ku bes ku pêxin hedefe eve bîtin Dîtina min eve dê ya bi zehmet bîtin, bes heman wexit de hikûm hikûmet rêvebirin jî dê dê ya bi sanehîna bîtin. Belê. Çunku dewla kîr ya destê te evê berî vê gavê de malekî û cemaete ber vê çendê ez bînim va roja de îhtîmal e dê rêke çarekê bînin. Heş ku min melûmat ser hey, heş ku ez jî bînim New'en nermatiyeka çêbûy Sadrî bes vê gavê ne bes meseleyê ew e ku hikûmeteka tewafiqî bête çêkirin bi şiklekê zorîneyî. Yanî manê ew cemaetê dijî ew ê îtar û tensîqê bên bes Malikî êkiş îşkalatan e. Piştî mesela Malikî çareken mesela belkî îhtîmal e mensibekê bidenê naîbê serokkomarî qaneh bibîtin. Ha bedlê bide îşkaleka dî tirê. Ev danûstandinê vê gavê têne kirin. Dîtina me ser hindê ne ku dê mesela ka dê çawanê layenê dî dê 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 menasibê dî ça tewzîhê ne kirin dî hisêt wa ya dijî kêşa dî ye mabeyna partî û êke dî. Dîtina min bo serokkomarî eve jî yekê ji kêşa ye girêdaye ya girêdaye. Pêkhatina Şîa bo hikûmeta Zorîneyê cizekê mezin yê girêde ku di nav de çarekirina kêşa partî û êketî ser mesela serokkomarî jî bête helkirin. Û ev jî eke mecal nîne eke em şên çeşta kî çûne tê de ka îhtîmalatê mezin bi hey dê ka dê çi rê hêtin û dê berev kî ve çitin. Belê destên te xweş bin Diktor Samî Rêkanî çavdêrê siyasî mamostayê zanîngehê ji Dihokê êvar baş Diktor Samî.